Mudîriyeta Tenduristiya Şaredariya Gel li Hesekê gereke meydanî li ser xwaringeh û qesaban kir. Gera Mudîriyeta Tenduristiyê li taxên Til Hecer, Dêra Suryanan û Geraca Til Hecer pêk hat. Di gerê de ceza li gelek xwaringehan hate birîn ji ber ku li gorî şert û mercên tenduristiyê anî an jî paqijiyê tevnagirin. Her wiha gelek têbînî dan hin xwaringehan ku karta tenduristiyê derxin û cilê wan yên kar yek cil be. Rêveberê Beşê Tenduristiyê di Şaredariya Gela Hesekê de Seed Ehmed Necar ji Rojava TV re diyar kir ku bi armanca parastina tenduristiya welatiyan her dem gerên xwe li bajêr li dar dixin. Gerên me yên Mudîriyeta Tenduristiyê li xwaringehan rojane heye. Cihên ku em bêtir wan dişopînin li ser karê wan disekinin, xwaringeh, firneyên taybet û yên giştî, kargehên xwarinê, goştfiroş, cihên firotina mirîşka, kargehên şîraniyê. Ev dever divê li gorî şert û mercên ku Mudîriyeta Tenduristiyê daniye tev bigerin. Yek ji şert û mercên sereke yên Mudîriyeta Tenduristiyê paqijiya giştî û ya kesayetî ye. Divê hemû karker hem cil li xwe bikin û komekî li ser serê xwe deynin û lepikan li xwe bikin. Her wiha yê herî girîng ku testên nexweşiya kezebê çêbikin. Ji ber ev nexweşî zû belav dibe. نطلب منهم انه يطالعوا تحليل عام الاسترالي لجميع العمال الموجودين.